Hûn gudariya Radyo Rya Teze ji Moskvayê dikin. Silav û dema we bi xêr be gudarên hêja. Radyo Rya Teze hûn dikarin bibên tora înternetê bi wê nav û nîşanê. Malpera Rya Teze noqte com. Îro şemiyê 25 Nîsanê ye. Gudariya têng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Belavbûna vîrusa koronayê Covid 19 li piraniya welatên cîhanê pirsgirêkeke mezin ser jiyana xelkê pêk aniye. Kolan vala ne, kargeh, bazar û cihên giştî daxistine û xelk piraniya dema xwe li malên xwe derbas dikin. Beşek ji xelkê bêzar in, beşek li malên xwe mijûlê sporê ne û temaşekirina fîlm bûye beşeke sereke ya jiyana rojane. Rêxistina Tenduristiya Cîhanê ne derziyên ku ji bo vîrusa koronayê Covid 19 hatin çêkirin wekî derziyên hêvîbexş hatin pejirandin. Li gorî ajansa nûçeya Sputnîka Rûsî, Rêxistina Tenduristiya Cîhanê ne derziyên ku ji bo koronaya nifşa nû Covid 19 hatine çêkirin xistin lîsteya derziyên hêvîbexş. Li gorî doxîniyê her şeş derzî ji aliyê Navenda Dewleta ya Vektor Vîrolojî û Biyoteknolojiyê ve hatine çêkirin. Ser asta cîhanê hejmara pêketiyê di vîrusa korona ya cûreyê nû Covid 19 ji du mîlyon 732 derbas bû. Heya roja îro li seranserî cîhanê 191,150 kesan canê xwe ji dest dan û 750,864 kesan qenc bûne. Welatê ku pêketiyên wî herî zêde ne 886,709 kesan Amerîkayê ye û piştî Amerîkayê 113,024 kesan pêketiyan Îspanyayê ye, 189,937 Îtalya, 158,183 Fransiya, 153,129 Almanya herva 138,078 jî Brîtanya tê. Çînê ku yekem car li wî welatê ev vîrus hat tomarkirin, hejmara pêketiyan gihîşt 82,804 kesan. Welatên ku hejmara pêkhatiyan ji 10 hezarî derbas bûye wiha ne: Tirkiye, Îran, Rûsya, Brezîlya, Belçîka, Kanada, Hollanda, Swîsr, Portugal, Hindistan, Peru, Îrlanda, Swêd, Awustriya, Îsraîl, Erebistana Saûdî, Japan, Çîlê, Ekvator, Koreya Başûr hevwa dewletên Mêxîko, Pakistan, Polonya û Romanya. Çawa ji destpêkê min dî got ji ber vîrusa korona nû Covid 19 ku li Wuhan ya Çînê belav bûbû heta îro li seranser cîhanê ji du mîlyon 700 kesî zêdetir nexweş ketine û 191,150 kes jî gorî amarên dawî mirine. Pisporên bijîşkî yên cîhanê ji amarên fermî yên têne belavkirin bi gumanan û dibêjin hejmar gelekî zêdetir in ji ber ku testên Covid 19 pir kêm têne kirin. Profesor û doktorên Zanîngeha Göttingenê ya Almanî Sebastian Vollmer û Christian Bommer raporeke lêkolînî ser mijarê amade kirine. Pisporên Zanîngeha Alman dibêjin li gorî lêkolînên wan daneyên seranserê cîhanê yên Covid 19 tenê ji sedî şeşê daneyên rast in û gorî wan daneyên jî heta 31 Adara 2020an tenê li Tirkiyeyê bêtirî 11 mîlyon kes vîrusa korona ketine ango ji sedî 13 serjimara Tirkiyeyê Covid 19 ketiye. Her du pispor di rapora xwe de diyar dike ku li Almanyayê jî gor danayên heta 31 Adarê bi mîlyona kes vîrusê ketine. Di rapora pisporên Almanî de tê gotin ku hejmara tûşbûyên vîrusa korona li Amerîka dor 11 mîlyon kesan e, li Îspanya bêtirî 5 mîlyon kesan, li Îtalya li dor 3 mîlyon kesan û Brîtanya jî li gorî hesabê wan 2 mîlyon kes vîrusa korona ketine. Rêveberê Programa Rewşa Werte ya Tenduristî li Rêxistina Tenduristiya Cîhanê Mike Ryan civînekî çapameniyê de ragihand ku bi ti awayekî metirsiyên vîrusa koronayê bo ser cîhanê bi dawî nebûne û got niha dema wê yekê ye em hevdanên xwe zêdetir bikin û zêdetir agadar bin. Michael Ryan diyar kir ku welat dikarin fikir û rêyeke bikin da ku ji vê rewşê derbikeve lê nabe bi yekcarî qedexeyê çûyîn û hatina rakin û li berember tiştekî din nekin û got divê tevdîrê din bo xweparastina ji wê vîrusê werbigirin û wê demê fikir û rakirina yekcarî ya qedexeyê û çûyîn û hatina bikin. Niha dema wê yekê ye mirov agadar be. Dema wê yekê ye hevdan di qat bên kirin, dema wê yekê ye gelekî hişyar bin. Rêveberê Giştî yê Rêxistina Tenduristiya Cîhanê Tedros Adhanom ragihand ku rakirina tevdîrên li dijî vîrusa koronayê li ti welatekî nayê wate dawîbûna vîrusê. Ew ê hişyarî da ku hê jî metirsiyên koronayê berdewam in û dizanîn hevdem metirsiyên xirabtir jî birêva ne. Hişyariyên Rêxistina Tenduristî ya Cîhanî demekê de ne ku li Amerîkayê li gel mirina zêdeyî 50,000 kesan koronayê daxwaza rakirina qedexeyê çûyîn hatinê li hinek cîhan tê kirin. Almanya, Swêd, Norwêc û çend welatên din yên Ewropayê jî rêkarên qedexeyê çûyîn û hatinê hatin kêmkirin. Ewropayê bi kêmanî 120,000 kesan vîrusa koronayê canê xwe ji dest dane. Vîrusa Covid 19 ku dawiya sala 2019 li bajarê Wuhanê yê Çînê derket û li cîhanê belav bû, heta niha Canê 190,000 kesî zêdetir li seranserê cîhanê ji dest dane. Serokê Amerîkayê Donald Trump dibêje ev pêrs e ku derbarê vîrusa koronayê de zûtir nehatine agadarkirin û dibêje diviyabû têkildarî koronayê welat bihatibine agadarkirin. Donald Trump gazinan Çînê û Rêxistina Tenduristiya Cîhanê dike û diyar dike hikûmeta welatê wî wek pêwîst derbarê metirsiyên vîrusa koronayê de nehatiye agadarkirin da ku xwe ji bo rûbirûbûna vê nexweşiyê amade bike. Derbarê wê yekê de ku gelo mebesta ti ji welatiyan çi ye, gelo mebest çî ne, pirs li Trump hat kirin û wî bersîvê de got, Ez tiştekî nabêjim. Li gor tomarên Koşka Spî, Trump di meha yekem ya îsal de ji vîrusa koronayê hatiye agadarkirin. Kesên rexnegir dibêjin rêveberiya Trump ji bo rûbirûbûna vîrusa Covid 19 gelek dem vinda kiriye. Kes û aliyên ku rexneyên dikin Trump vê yekê tomatbar dikin ku Koşka Spî wek cîkî bo kampanya hilbijartinê bi kar tîne û derbarê wê yekê de jî ku gelo dê berdewam be li ser kampanyên xwe yên bo hilbijartinan serokatiyê Serokê Amerîkayê re giyandiye, Dixwazim rewşa welatê xwe ber bi baştirbûnê ve bibim û kampanya hilbijartinê ji min re ne giring e. Çend wîlayetên Amerîkayê li dijî rêkarên birêgiriya li belavbûna vîrusa koronayê xwepêşandan birêve diçin û hezaran kes nerazîbûna xwe li dijî van rêkaran nîşan didin. Donald Trump jî piştevaniya xwe ji xwepêşandaran re derberî û ev rêkar weke gelek tund bi nav kir. Serokê Amerîkayê Donald Trump dide kifşê ku hinek ji rêkarên ji Minnesota, Michigan û Virginia ku ji bo rêgirtina li belavbûna vîrusa koronayê hatine girtin gelek tund in û serpirsa gelo nîgêran nîne ji xwepêşandaran bibin sedema belavbûna vîrusê, got, Naxêr, xwepêşandar bocûnên xwe derdibirin. Her çiqas li Amerîkayê heta roja îro zêdetirîn hejmara mirina bi koronayê hat tomarkirin, lê belê Trump çend twîtan de nivîsandiye, Minnesotayê azad bikin, Michiganê azad bikin û Virginiayê azad bikin. Gor zanyariyên hatine belavkirin îdareya Barack Obama sala 2015 bi qasî sê milyon 700,000 dolar bexşandiye bo peymangeha zanistiya mejû li bajarê Wuhanê. Çînê ku niha hinek ji berpirsên Amerîkayê navên wan hatine eşkerekirin, behsa vê dikin ku vîrusa koronayê li vê peymangehê serî hildaye û Trump jî li ser vê mijarê diyar dike em dê dawî li vê bexşînê bînin. Li gor pisporên hiqûqî yên navneteweyî berpirsyarê zirarên yên vîrusa korona ya nû Covid 19 ku li bajarê Wuhanê ya Çînê derket û veguhêrî pandemiyê rêvebiriya Pekînê ye. Ji ber ku destpêka vîrusê de agahiyên zelal par venekiriye û agahî dereng û kêm bi rêxistina tenduristî ya cîhanê re parve kiriye, Çîn tê tometbarkirin. Çîn ji ber wê yekê di hedefa gelek welatan de ye. û bi tengavkirinê tê gunekarkirin û qerebûkirinê jê dixwazin. Rêveberiya Pekînê li hemberî van gotinên raya giştî ya navneteweyî bang kir ku mijarê siyasî nekin û îdîa dike ku van ji destpêkê ve pê ve agahî li ser vîrusê baweyî zelal û lezgîn ji rêxistina tenduristiya cîhanê û welatên din û saziyên navneteweyî re parve kirin. Rêveberê Giştî yê Tenduristiya Hewlêrê Doktor Dilovan Mihemed Fatih Celal daxêniyekî nivîskî de ragihand, 11 nexweşên ku bi vîrusa korona Covid ketibûn piştî wergirtina çareseriya bijîşkî bi temamî baş bûne û rewşa wan ya tenduristiyê baş e. Pey her test li ji wan re hatiye kirin ku encam nîgatîv bûn lewma biryar hat dan ku bo mal bêne şandin. Li gor amarên herî dawî yên Wezareta Tenduristiyê heta niha li Herêma Kurdistanê 333 kes Pêketiyên koronayê hene ku ji vê hejmarê 303 kes baş bûne û çar kesan jî jiyana xwe ji dest dane. Li Hewlêrê 18 pêketî, Silêmanî 50 û Helebceyê jî heft pêketiyên koronayê mane. Dahok û navçeyên din tevaya pêketiyên vê vîrusê baş bûne û bo mal hatine şandin. 23 Nîsanê ve qedexeya çûyînhatinê li Başûrê Kurdistanê bi dawî hat û ji bo rêgirtin belavbûna koronayê hatibû qedexekirin. Parêzgerê Hevlêrê Firset Sofî ragihand piştî 24 Nîsanê piraniya cihên li Hevlêrê çarçoweya qedexeya çûyînhatinê de hatine girtin têne vekirin. Parêzgerê Hevlêrê civîneke rojnamevaniyê de derbarê rêkarên qedexeya çûyînhatinê de ragihand 24 Nîsanê ve Nolîngehên bijîşkî li Hevlêrê têne vekirin. Evî diyar kir ji roja 24 vê mehê ve bazar jî tên vekirin û biryar e ser destkarbûna taksiyên nava bajar jî didin. Her wiha da zanîn ku piraniya ciyên girtî jî vedibin. Parêzgerê Hevlêrê heşyarî da hîn metirsiya belavbûna vîrusa korona maye û divê welatî pabendî rênimayên xweparastinê bibin. Çarşemê Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê bi serokatiya Mesrûr Barzanî, Serokê Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê û bi beşdarbûna Qubad Talabanî, Cêgirê Serokê Civata Wezîran civiya. Destpêka civînê de ku bi riya vîdeo konferansê hate encamdan, Serokê Wezîran bi navê Civata Wezîran spasî ya xelkên Herêma Kurdistanê kir ku bo Xweragirî û pabendbûna van birêkarên xweparêzî û rênimayên tenduristiyê ku kontrolkirina vîrusa korona qonaxeke gelek baş û pêşkeftî biriye û ezmûna Herêma Kurdistanê di rûbirûbûna koronayê de bi yek ji serkeftinên nimûneyên xweparêziyê cîhanê tê zanîn. Lê hêj metirsiyên koronayê bi dawî nehatiye û daxwaz ji xelkên herêmê dikin berdewam bin ser pabendbûnê. Nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê yê li Londonê Karwan Cemal Tayîr daxuyaniyekî da eşkere kir ku du welatiyên din yên Kurd li Brîtanyayê ku bi vîrusa koronayê ketibûn canê xwe ji dest dane. Hefteya borî jî sê welatiyên din yên Kurd li Londonê bi sedema nexweşiya koronayê jiyana xwe ji dest dabûn. Li Brîtanya heta niha 135,000 zêdetir kes koronayê ketine û 18,200 kes jî bi vîrusê birine. Foruma Çepên Kurdistanî ku ji heft partî yên çep û komûnîst yên Kurdistanî pêk tê ragiyandin ku divê rewşa niha de bo parastina Herêma Kurdistanê û parastina têkiliyên navbera hemû hêzên Kurdistanî, hêzên Kurdistanî dixwazin bi riya diyalogê pirsgirêkên xwe çareser bikin. Foruma Çepên Kurdistanî ku ji partiyên weke Partiya Komûnîst ya Kurdistan, Partiya Komûnîst a Kurdistan Rojava, Partiya Sosyalîst ya Kurdistanê Bakur, Komeleya Zehmetkêşên Kurdistan Rojhilat, Bizava Demokratîk ya Gelê Kurdistan Başûr, Partiya Zehmetkêşên Kurdistanê Başûr, Hizba Şî ya Kurdistanê pêk tê, derbarê pêşhateyên Kurdistanê de daxuyaniyek belav kirin. Heft partiyên yên çep û komûnîst amaje bi yekê didin ku di demekê de ku civaka mirovatî rastî krîzeke tenduristî ya mezin dibe, rojane bi hezaran hevwelatî tûşî vîrusa koronayê dibin û canê xwe ji dest didin. Mirovatî ji bo parastina jiyanê dixebite û neteweyên yekbûyî dixwaze zimanê gefan bi dawî were û riya aşîtiyê bo çareseriya pirsgirêkan were bikaranîn. Lê dewleta Tirkiyê berdewamiyê dide êrîşên xwe li ser Başûrê Kurdistanê û bi balafirên xwe yên leşkerî deverên sînorî û kampa Mexmûr bombebaran dike. Di daxuyaniya hevbeş ya heft partiyên navborî de tê gotin heman rengê Îranê ji bo têkdana tenayiya Herêma Kurdistanê dixebite û her roj mafên mirovan binpê dike û hemû roj Hevwelatiyên Kurd sêdare dike. Ev partî her wiha balê dikişîne li ser aloziyên siyasî yên navbera partiyên Kurdistanî de û dibêjin, hevdem li gel van aloziyên siyasî û şerê medyayê yê rasterast û ne rasterast di navbera aliyên siyasî yên Kurdistanî her ku diçe zêde dibe. Eger pêşiya wê neyê girtin, metirsiyên mezin tê dê çêbin. Helbet ev yek jî rê zêdetir xweş dike bo destwerdanên welatên dagirkar ji bo pirtir binpêkirina mafên Rewayên gelê me. Her wiha ev partî, Partî Çep û Komûnîst yên Kurdistanî, êrîşên Tirkiyê û aja vegeriya Îranê li ser Başûrê Kurdistanê şermezar dikin. Hefteya borî kesekî bi navê Salar Talabanî ku beriya niha pasîvaniya Aras Şêx Cengî kiriye û piştî xiyaneta Kerkûkê jî YNK û karê xwe veqetiyaye li ser radestkirina Mistefa Selîmî li medya civakî peyamek belav kir. Salar Talabanî daxwaza lêborînê ji pêşmerge û girtiyê siyasî yê Kurd Mistefa Selîmî kir ku asayîşa YNK radestî Îranê kiribû û hatibû darvekirin. Peyama Salar Talibanî va ye, Kes wekî min zarokê Şêx Cengî nêzîk va nas nake. Kes nîne xizmê xwe mirovê xwe nas nake. Ne sal ez pasêvanê taybet Aras Cengî bûn. Ew weteya eybî û şermiyê nizanin çi ye. Ev Aras hinek caran axaftinê va xirab û neşîrin bi xelkê Kurdistanê kiriye. Min şerma xwe dan daye. Hejdê Cotmeyê pêk va li Kerkûkê bûyîn Aras bi xwe radestkirina Kerkûkê bi azadî dizanî û kanal NRT hevpeyvînek li gel Aras çêkir û pirs kir, Ji bo çi Kurdê Kerkûkê wê azadiya ku tu behs dikî xirab dibînin? Xelkê Kerkûkê beşeke bajar vala. vala kirin û beşê din jî nevêrin ji malên xwe derbikevin. Em bawer nakin dilê van bi vê azadiya hûn behs dikin xweş bê. Kurtasî Aras gelek gotinên bê exlaq kirin û pişt re çêr û civînan vegeriya û daxwaz ji peyamnarê NRT kir van axaftinan jî bibe diyar bû ku bi xwe nizanî wekî ev axaftin bi zindî bû. Na ji bo meseleya teslîmkirina Mistefa Selîmiyê gora Mam Celal Zarokên cengî çawa Kerkûkê re destê Ejda Seyîbî kirin, wa jî Mistefa Selîmî re destê pasdarên Îranê kirin. Dawiya doxînî xwe Salar Talabanî dinivîse, Tu bi xwe dayê xwe bikî kek Mistefa Selîmî min bibore ku ez Talabanî me. Min bibore ku demekê ez YNK bûm. Aras û Lahor bes bi tenê te nekuştin, Kerkûkê kuştin, yektî kuştin, Kurdan şermezar kirin. Xwedê tu biborîne şehîdê ji destê xedir û zilmê. Salar Talabanî. Aras Şêx Cengî Talabanî di mijara teslîmkirina pêşmergeyê kevn yê PDK'yê û firarê zîndana bajarê Seqisê Mustafa Selîmî di peyamekî belav kir. Doxînî Aras Şêx Cengî Talabanî va ye, Her çend in min pêwîst nedît ku ez derbarê birêz Mustafa Selîmî û radestkirina wî tiştek belav bikim jî lê hemû bûyarên xwar û çeft min neçar kirin ku ez Çend rastiyan bêjim. Em li gel Komar ya Îslamî ya Îranê hevsînor in û çênabe ku em dijminayê welatek bisa bi hêz re bi şer rabikînin. Ji ber vê dostanî şer baştir e. Dema ku Mistefa Selîmî gihîşt bajarokê Pêncevîn û hêzên asayîşê wî birin ji bo têsta koronayê, ez, her du birayên min Lahor Polat û kek Celal Şêx Nacî li mala me rûniştibûn. Kek Vesta Hosan li gel me kete pêwendiyê û got ku van zîndaniyekî qaçax desteser kirine. Serwirê me pêwendî li gel berpirsên Komariya Îslamî danî û wan ji me re got, Ev zîndanî tawanbar e bi kuştina du serbazên me û em dê spasê we bikin ger hûn wî bo me vegerînin. Ev kesê ku me radestî Îranê kiriye tawanbarek ye. Me parastin û damezrandina partên rojhilat yên dilsoz erka niştîmanî zaniye. Lê bila xelkê din bi hinardina xortên Kurd bo Lîbyayê kesetiya xwe nîşan bidin. Komek ji kadrên Yekitiya Niştimanî Kurdistanê ku ji kiryar û siyaseta Îranî ya Lahor Cengî Talabanî û derdora wî nerazî ne, amadekariya cudabûna şênkê dikin û ji bo avakirina partiyekê ketine nava hewldanan. Li gorî çavkaniyên bewle komek ji nav YNKê ku bi salan e hewla perçenebûna YNKê dane û tu encam dest nexistine, li dijî Lahor û Cengî ketine nav tevgerê. Hat îdîa kirin ku ev kadrên welatparêzên kedeke mezin dane nav YNKê de niha amadekariyan dikin ku ji YNKê cuda bibin û li gorî zanyariyan partiyeke bi navê Meşxel ava bikin. Beriya niha Serokkomerê niha yê Iraqê Berhem Salih jî ji YNKê cuda bûbû û partiyek ava kiribû. Lê piştî xiyaneta şazdeh Cotmeyê wê koma nav YNKê soza ku ew bibe serokê YNKê dabûn wî û partiya xwe hiştibû cardin vegeriyabû nav YNKê. Sal piştî biryara Kongreya YNKê ya 23 24ê Kanûna 2019 ku nebû serokê partiyê jî bê deng mabû. Di çarçoveya alîkariyên xwe yên ji bo xelkê Rojavayê Kurdistanê de Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî roja çarşema borî du laboratoriyên din şandin Rojavayê Kurdistanê. Hevserokê Desteya Tenduristiyê ya Rêveberiya Xweser jî ji ber van alîkariyan spasiya Nêçîrvan Barzanî kir. Hat ragihandin ku her du laboratorî ji Duhokê ve ber bi Rojavayê Kurdistanê ve hat şandin. Ser sînor Hevserokê Desteya Tendurestiya Rêveberiya Xweser Ciwan Mistefa û berpirsê ragiyandina Hêzên Sûriyê Demokratîk Mistefa Balî û hejmarek rayederên din yên rêvebirî pêşwazî li karwanê kirin û her du laboratorî û kelûpalên din yên bijîşkî yên pê re vergirtin. Pişt re Hevserokê Desteya Tendurestiya Rêveberiya Xweser Ciwan Mistefa û berpirsê ragiyandina Hêzên Sûriyê Demokratîk Mistefa Balî konferanseke rojnamevanî li dar xistin. Hevserokê Desteya Tendurestiya Rêveberiya Xweser di vê konferansa rojnamevanî de ragihand, Ev siyamîn karwana alîkariyên bijîşkî ye ku ji Başûrê Kurdistanê ve bo Rojavayê Kurdistanê tê şandin û îro jî karwaneke din ya alîkariyê gihîşt. Hevserokê Desteya Tendurestiya Rêveberiya Xweser amaje bi vê yekê kir ku ev alavên bijîşkî ji aliyê Serokê Herêma Kurdistanê ve bo Rojavayê Kurdistanê hatine şandin û ji ber vê yekê spasiya Nêçîrvan Barzaniyê kir. Hêzên Ewlekariya Hundirîn, Asayîş li Qamişlo hikûmeta Sûriyê bi derxistina aloziyan Rojavayê Kurdistanê tomatber dike û dibêje armanca wê têkbirina ewlehiya herêmê ye. Navenda Ragihandina Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn girêdayî bi êrîşên hêzên Berevaniya Niştîmanî ya ser bi rejîma Sûriyê ve dijî nuqteyên hêzên wan yên li bajarê Qamişloyê doxîniyek belav kir. Doxîniyê de tê gotin endamên Hêzên Berevaniya Niştîmanî roja Sêşemê 21 Nîsanê nuqteyek leşkerî ya girêdayî hêza van taxa Helko ya nêzî nuqteya van armanc girtin. girtine û hev dane herêmên di bin kontrola hêzên wan de desteser bike û niqte û bendên xwe nêzî xeta trênê ava bike. Hêzên Ewlekariya Hundirîn dibêje çend rojên dawî de gule li endamên me û niqteyên me yên leşkerî berandin. Li ser wê hêzên me bersîva jêderên gulebaranê dan. Herwiha Hêzên Ewlekariya Hundirîn diyar dike ku wan li hemberî her aliyekê ku hev bide ewlehiya bajarên wan û silametiya welatiyan armanc bike bêdeng namînin. Li gundewarê Kobaniyê bi sedema teqîna bombeyeke vedayî heft kes bûn qurbanî. Hat zanîn gundê Bozîk yê Kobaniyê bombeyeke vedayî di nava malekê de teqiya û di encamê de du kes ji malbetê canê xwe ji dest dan û pênc kes jî birîndar bûn. Hat îdiakirin ku ev bombe ji paşmayên DAIŞ'ê be. Kobanî, Reqa û gundewarê Hesekê û Dêrezor gelek caran bombeyên ji alî DAIŞ'ê ve hatibûn vedan teqiyane û di encamê de welatiyên sivîl bûne qurbanî. Çarçoveya plana guhartina demografiya herêmên dagirkirî de artêşa Tirk û grûpên çekdar yên ser vê ve bi sedan malbetên çekdaran Girê Spî bi cî kirin. Jêderên xwecî diyar kirin ku artêşa Tirkiyê û çekdarên ser vê ve karveneke nû ya malbetên çekdaran ku zêdetir ji 150 otomobîlan pêk dihat li bajarê Cerablusê derbasî bajarê Girê Spî ya dagirkirî kirin. Li gor zanyariyan Encûmena bajarê Cerablusê Tirk navên malbetên çekdarên yên dixwazin li bajarê Girê Spî bi cî bibin tomar dike û ji bo van karwanan veguhêzin wî bajarî. Roja heftê Nîsanê jî karwanek malbetên çekdaran ku ji 19 otomobîlan pêk dihat, derbasî Serêkaniyê û Girê Spî kirin û li vê derê hatibûn bicîkirin. Ev yek demekê de artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar planên xwe yên guhartina demografiya herêmên dagir kirine berdewam e û di vê çarçovayê de Rêxistina Mafên Mirovan Efrînê belav kiribû zêdetir ji 458,000 Ereb Efrînê bi cî kirine. Amerîka ji bo wergirtina zanyariyan û eşkerekirina cihê serokê nû yê rêxistina DAIŞ'ê xelateke 5 mîlyon dolarî diyar kir. Balozxana Amerîka ya li Bexdayê ragihand, Amerîka dê 5 mîlyon dolaran bide her kesê ku cihê xelîfeyê DAIŞ'ê yê nû eşkere bike yan derbarê wî de zanyariyan bide van. Balozxana Wîlayetên Yekgirtiyên Amerîkê ya li Bexdayê daxînîkî nivîskî de ameje bi yekê kiriye ku Washingtonê ev 5 mîlyon dolar wek xelat diyar kiriye. Û dê bide her kesê ku derbarê xelîfeyê DAIŞ'ê yê nû Mihemed Seîd Ebdulrehman de zanyariyan bide wan yan cihê wî eşkere bike. Di daxêniyekê de têkildarê xelîfê DAIŞ'ê agahiyên zêdetir hatine eşkerekirin û hatiye gotin ku ev kes çend navên din jî tê naskirin wek Hecî Ebdullah Mewla, Eb Omer Turkmanî, Ebdulemîr Mihemed Seîd El Seîbî. Baylozxana Amerîka ya li Bexdayê daye xuya kirin ku serokê nû yê DAIŞ'ê ji dayik bûye sala 1976 an û ji bajarê Musilê ye û piştî kuştina Ebû Bekir Bexdadî di rojên dawiya cotmeya sala 2019 de bûye serokê nû yê rêxistina DAIŞ'ê. Berdewamiya daxuyaniya xwe de Baylozxana Amerîkayê dibêje ev terorîst berpirsyar e li hember rijandina xûna Xelkê bê guneh, kuştin û revandina hemwelatiyên sivîl yên Iraqî û ne Iraqî. Ev demek e ku liv û tevgerên çekdarên DAIŞ'ê li Iraqê zêde bûne û êrîşên xwe bo ser hêzên ewlehî yên Iraqê zêde kirine. Serokê Amerîkayê Donald Trump awayeke tund bala Îranê kişand û diyar kir ger Îran carek din gefên berî keştiyên Amerîka pêk bîne dê li Îranê bixin. Serokê Amerîkayê Trump li ser akonta xwe ya Twitterê bala Îranê bi tundî kişand û nivîsand, Min bi zelalî ferman daye, gel carek din keştiyên şerî yên Îranê gefên berî keştiyên Amerîka pêk bînin, yekser bersîva Îranê bidin û wan tune bikin. Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê roj bi roj halatên tûşbûyên vîrusa korona zêdetir didin. Amarê ku vîrusê ketine aliyê Wezareta Tenduristî ya Tirkiyê bi wayeke giştî têne ragihandin. Rêveberên sazî û rêxistinên tenduristî yên sivîl yên Bakurê Kurdistanê dixwazin ku wezaret daneyên her bajaran eşkere bike û li gorî wê tevdîr bên girtin. Li gorî ragihandina Wezareta Tenduristî ya Tirkiyê roj bi roj haletên tûşbûyên vîrusa korona ya cureya nû Covid 19 zêdetir dibin. Rêveberên sazî û rêxistinên tenduristî yên sivîl yên Diyarbekirê dibêjin, destpêkê de test kêm dihat kirin lê niha rojane nêzî 450 test tên kirin. 31 bajarên mezin yên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi hejmara çar rojan qedexeya derketina derve tê ragihandin. Ji ber Remezanê market û nanxane bi wayeke sînordar vekirî dimînin. Wezareta Navxwe ya Tirkiyê daxuya kirin, danezana qedexeya daketina derve ya bo 23, 24, 25 û 26 ê Nîsanê bo 81 parêzgeran hatiye şandin. Da zanîn ji bo 30 bajarên mezin qedexeya derketina roja pêşemê dest pê dike û yekşemê jî di nav çar rojan de berdewam dike. Qedexe heşt bajarên mezin. mezin yên Bakurê Kurdistanê Mereş, Dîlok, Riha, Meletî, Êrzirom, Diyarbekir, Van û Merdîn jî li xwe digire. Pêştir û ji bo du hefteyan rojên şemî û yekşeman qedexeyê çûyîn hatin li 31 bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dihat ragihandin. Li dijî hevserokê berê yê Partî Demokratîk ya Gelan Selahaddîn Demîrtaş ji ber axaftin û hevpêwînî ku di salên 2016 de kirine bi tometa propagandakirina rêxistinê dozeke nû hat vekirin. Gor zanyariyan Serdozgerê Komeriya Tirkiyê derbarê Demîrtaş de îdianameyeke nû amade kiriye. Di vê îdianamê de ji ber axaftinên ku li kongreyên BDP, HDP de kirine her wiha hevpêwîna ku dabû rojnamayeke Almanî û vê nayê di pêvajoya çareseriyê de li Qendîlê girtiye, Dijî Demîrtaş dozeke nû hatiye vekirin. Her wiha di dînamê de Demîrtaş hatiye gunekarkirin ku pênc caran propagandayê rêxistina terorê kiriye. Selahaddîn Demîrtaş çarê Mijdara 2016 ve girtîgehe tîpa F ya bajarê Edirneyê girtiye. Rojnama Îngilîz Telegraphê ragihand ku Serekwezîrê Brîtanyê Boris Johnson wê roja Duşemê dagere ser karê xwe. Rojname got ku Johnson ferman daye alîkarê xwe da heftiya pêşiya bi wezîran re civînek pêk bînin. Boris Johnson dawiya meha Adara borî de testa wî ya koronayê pozîtîv derketibû û deh roj şûn ve wî birin nexweşxaneya Londonê. Johnson donzdeh Nîsanê de ji nexweşxaneyê derketibû. Guhdarên hêja ve bû veşana deng û behsên hefteyekê şev çar perçeyên Kurdistanê, Kurdên diasporayê her wiha nûçeyên nûnetewî. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hebin. Amedekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoya Teze Bêlas Turkiye. Hetanî veşana nû bimîn nava xêr û xweşiyê de.